Ye? Cudahiya qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê û li welatekî dî xwedan siyade çi ye? Ji bo şirovekirina vî babetî jî rêzdar Doktor Ehmed Sefar, profesorê harîkar ku bi darayiya giştî taybetmend e, di vî babetî pêkve şirovekîn. Gel me de bin. Kak Doktor tu bi xêr hatî. Sax bî spas. Kak Doktor min divêt ez ji wê pirsyara giştî dest pê bikim. Tu çawa pênasa vê rewşa vê gavê ya bêparê ya bankên Herêma Kurdistanê dikî wekî kesekî şehrezayê vî barî de? Belê, demê te baş û demê bînerê hêja baş. Heqîqet ev qeyrana darayî û aborî ya ji min ve Iraq û Herêma Kurdistanê wê tê danin bes bi rengekî veşartî ji sala 2030 were. Belê nûke hate berçav ji ber ku aliyatê ku diveşartin yê berê ew aliyate neman. Bi dîtina min îqtisada Iraqê li gel wê ya Herêma Kurdistanê jî li dîv sîstemekî darayî û benkî ya gelek kevin ya klasîkê çit. Wa ev pêşkeftinê çêdibin di biwarê teamelatê cîhanî da û teknolojiya pêşkeftî û wa tîcara elektronî eve neêxistiye berçav. Em bi xwe ji canibê akademî yê zanistî her aborek du parçe ye. Parçeyekî dibêjinê iqtisad eynî sileî madde yanî kelûpelin û parça dî iqtisada neqdî ye pare. Divê tewazinek çêbit navbeyna her du abora da da çi kêşe jê çênebit. Çunku her xelelek yan dê tezaxum jê çêbit yan dê rikûd kesa çêbit wek evanoke li berçav. Yê vê tewazinê çêdiket tabiî hikûmet e. Hikûmet bi rêya çar wezareta ew ê beşdar dibin çêkirina budca giştî ew jî wezareta darayî ye budca teşxîlî çêdiket wa wezareta textîtê budca îstîthmarî çêdiket wa banka merkezî budca diravî çêdiket mîzaniya neqdî ya parey wa taban wezareta ticariye budca ticarê çêdiket ya hinarde. Berava her çar wezareta dayîne doktor Iraqê. Belê axir budca wextê tê te çêkirinê budca giştî ev her çar layene beşdariyê pê dikin. Bêcal vêrê min divêt ez bême ser yanî egerê serekiyê vê kêşê çi ye. Banka merkezî salana wextê budcê çêdiket ew vê dîrasetê çêdiket ka iqtisada eynî ya heqîqî ku kelûpel berhem çend e lazim kemiya parey tedawilê da di bazarê da hindî wê bit. Wextê xelelek çêbit min got dê qeyran cê çêbit xelela çêdibit nûke sebebê ew e ê ku budca giştî gîro bî eve du heyve. Du nebaweriyek navbeyna xelkekê hawlatiya û kertê mesrefî yê bankî. Ev ê hêlay tabiî banka merkezî wextê budca neqdiya diravî çêdike ew dixwînit ka kemiye çend pare çend dirav pêwîst e. Ew hesabatê dixwe diket ku ew pare bête di bazarî de tedawilê da ji destekê bû êkê. Çünkü eger ew kemiye tabi kir û havête nav bazarî û hate xezinkirinê çût qasa da û nehate nav tedawilê de manayê ev dê bite sebebê ennehu dê daxwaz taleb kêm bit û dê erz zêde bit dê qeyran peyda bit. Fe ya çêd bit nûke li Iraqê û li Kurdistanê tehdîden ennehu ev baweriya xelkê roj bo roj wê kêm dibit bawerî banket hikûmî banket hikûmî û yê taybet jî te got sala 2030 were ev qeyrane roj bi rojî wiha bî we vê gavê gehişt qonaqekî ku êdî nayê veşartinê. Bo berî hingê sîstemê darayê Iraqê heman sîstem nebî ku vê gavê hikûmeta Iraqê û hikûmeta herêmê jî ser birêve çin. Belê sîstemê Iraqê ser sîstemekî darayî dirust çût ew wê qeyranê da û mesela hisarê ewî çû parê ihtiyatî yê îstînsax me digotê. Eger tu bibînî ew parê dîmahîkê rijêma çû çêkirî ev ê me digotê tabi yani îstînsax ew fi'len yê ihtiyatî ye îstînsax ne yê eslî ye bo hindê ku muwaceha bazarî bike tu ew qeyrana tê de. Bes yani heta wê fetrê bû çi qeyran li Kurdistanê çê nedibî. Dahatê me yê navxweyî kêmtir bî. Teamelatê me kêmtir bî. Çi bû me ji derve nedihat. Belê bû çi nedibî li Kurdistanê? Bû çi çunku ihtimala heta hingê îdare û ew sîstemê hikûmetê ser çû li gor wî wez'î bî ew wez'î hingê tê de ew pêşkeftin û teknolojiya teamilî hingê tê de û ilaqatê Kurdistanê yê bazirganî û yê aborî li gel derve. Nûke ew wez'e nema. Rêk hatine vekirinê, dergeh hatine vekirinê, herêmê peywendiyê xwe çêkirin li ger derve, weberhênan ji der, weberhêner ji derve hatine vêrê we hindek saman û serwetek nîbû me derket eva petrolê Iraqe li gel Bexda hate guhorîn, parê ji wêrê tê teamul û tîcara elektronî dest pê kir li nabeyna herêmê Ji derve eve hemî ev guhorînê çêbû. Ma ne eve lazim e bibetin sebebê vejandina aborî û Belê, bi tekîd vejandina aborî. Ber û vajî lê hatiye. Bibûre, ew vejandina çê dibit êklengiyê yanî ser hindek layena şûl dikit û hinde layê dî êhmal kirîne. Geşepêdana aborî guhorînekî bû başî ye, bû pêş ve ye, di hemî kerta de ew ê ku berhemî çê dikin yanî kertê çandinê, Pîşesazî, siyahe, sinae, em bêjin tîcare, neqil, muaselat ev ê te hemî pêk be. Belê. Ev geşepêdana çê dibe new ew e berênanekê hindek kerta de ew jî kertê avahî ye, bînayet e. Heqîqet ev e geşepêdanekî bê tewazin e, bê dîraset e, bê textît e û ev ê pêşbestinê li ser wî dahatê diket ew ê bo me ji Bexda têt û ev dahatê navxweyî ev ê ku Kêm e bi nisbet ew ê tê ji Bexda. Çimku iqtisada Iraqê taban ev kêşe dê zivir ser iqtisada Iraqê jî. Bo çi? Abûrekî em bêjinê iqtisad rey'î yanî dahatekê têt ew jî ji gazê wê gazê difirûşit wê diînit 75 sedê ji wî dahatî wê dixwit û vedixwit dite Dite meaşa te. Dite teşxîlê meaşa te. Û ewa dimînit heqîqet Ewa weberhênanî ne li dî planekî zanistî rêkûpêk ku berhênanekî durist çêbit û pêşbestin li ser çêbit. Ev metirsiyek e. Belê. Ev qeyrana li Iraqê jî heye vê gavê? Yanî mesela Iraqê meaş baş neketîne. Bo nimûne li Herêma Kurdistanê çi dibit hindeka 50 roj e meaş wernegirtî. Yanî nêzîkî du heyva bû. Pêşmergeyî du heyva wernegirt. Yanî li Iraqê jî ev qeyrane heye yan ev e bes Herêma Kurdistanê pitir vegirtiye? Ev xwe li Iraqê jî wê heye bes wekî me ya berê nûke ku berçav nebûye hêj. Çimku ev sebebê bebê sebebê reîsiyê vê qeyranê ew e ku budca giştî gîro bî. Wextê budce gîro dibe tu ev e bi urfeke li Iraqê û Kurdistanê jî. Yanî çi cara demê xwe yê yasayî de nederketiye. Ev ku lazim berî êkî êk derkevit, êkî êk hikûmet dest pê bikete bi yasaya budcê wekî qanûnekî mulzem bo hikûmetê. Wextê budce gîro dibe, hikûmetê heqê heye budcekî berwext çêkin, mîzaniyekî muweqet, êkî ser duwazdeş ew meblexê hatî texmînkirinê pêşniyarkirinê. Bes ev meblexe dê çi dibû tiştê reîsiyê serekî wek Yanî mûçe ne, yê teqaidê ne, hindek muxesat û rewatib in, girêbes in. Mesela silfa û qerza û weberênanê ratwesît muweqet in. Eger hat û ew heyve jî xilas û bûdce nederkeft, hikûmetê heqê heye bûdceyekî dî ya muweqet bo heyva duyê. Belê di nezeriya bûdceyê de naçêbit piştî 60 roja hikûmet Mîzaniyet muweqet çêkir. Belê. Doktor vay 60 roj borî nî mesela heyva ya heyva du jî hikûmeta Iraqê serf kir û miaşatê serf kirî. Çimkî wekî ez bawer dikim li gor melûmatên min hemî heftiya êkê ji heyvê miaşat ji Bexda tên hinartin bo parêzgeha we vê heyvê Herêma Kurdistanê nehinartin. Taliyê her çabit ku li gor piştî hindek wekî dibêjin tedaxulat wezîrên Kurd li wêrê hinart. Kewate heta kengî Iraq dê çêtin bê bûdce bitin. Ev e muşkîlek mezin e. Sebebê wê ew e ku heta nûke li Iraqê jî û li herêmê jî em nizanin çi sîstemê aborî ye em li ser çi. Çi pênase bûnî ne doktor? Yanî me sê sîstemê cîhanî ye teyîn. Sîstemê reismalî ye. Belê. Sîstemê îştîrakî ye û sîstemê têkel e ji her dukan. Heqîqet ev her sê sîsteme Ne li ser abûra Iraqê tetbîq dibin ne ser ya Kurdistanê cihê daxê ye. Ew êk. Du, siyasetekî aborî ya berçav û ya berdewam wekî stratîciye nîne. Wextê ez bêjim siyasa aborî evet bite çend beşek siyasa ya darayî vedigirit, siyasa diravî ya neqdî, siyasa çandinê ye, siyasa ticaretê ye, siyasa ev hemî siyaseta vedigirit. Eve nînin yanî ez bînim ku abûra Iraqê û abûra Kurdistanê wê li haletekî eşwaî de qederî de wê pirêve çit bê plandananekî dirust we salane ev bûdce ku wekî planekê bû salekî bêt wê gîr û dibit mutexir derdikevit hindek cara çi teyba 4 û 5 û 6 ew meblexêt ku dibêne Destnîşankirinê bi we berhînanê. Mumkin nîne, mustehîl e cêbecê bin. Çunku nîne çi meşrûekê bi du heyva yan bi sê heyva xwe laz bin. Wa bi talî ev ez bêjim gunehek mezin e we xesaretek e bo sermayê Iraqê bi şiklekî am. Ji bilî wê yanî eger cenabê te derfetê bide me. Eger mirov temaşeyê bûdca Iraqê bike tu ev e çend sal e ew parê têt ji petrolê şefafiyet durist tê danîne. Êk, ew bûdcê teqdîrê dikin li ser salane teqrîben du melyon û 400, 500 hezar birmîla rojane binihêlin û her birmîlek bi 90 dolara yan 95 yan 85 xîlalê van di sala ev sere tête destnîşankirin. Heqîqet gelek heyva û berdewambîna hinartina naftê wê sê melyon û nîva borî. Baş e ev melyon e. Du, nefit nûke jî li bazarê cîhanî ji 110 dolara nehatiye xarê. Ev ferqa meblexî û ferqa kemiya hinartinê ev e kî veçe. Doktor ew pare kî veçe? Mesela rojê rojê eger eger çi nebitin milyara dikevitin. Belê, vêca ew nezariyên destnîşankiriye ku ew pare bişte Sinduqekê dibêjin Sinduqa Îhtiyatî ya Federalî ya Iraqê li New York li Amerîka ku bête bikar înan bi wextê qeyranekê wisa çêbin. Iraqê çend milyar li wêrê heye doktor? Ew reqeme ne wazih e. Ev e ez ji ber hindê dibêjim şefafiyet nîne. Nabêjin heyvane çend birmîl zêde hatîne hinartin yan çend kêm hatîne Hinartiniş ew me ew me kemiya wan texmîn kirî. We nabêjim çendî hatiye firotin, çend hatiye bû Wezareta Maliyê û hatiye dabeş kirinê li ser wezaratê dî we çend çûye evê sindoqê. Heta nûke eve tiştek ne şefaf e. We ew meblexê têd min goti çi te bû mîzaniya teşxîlî ya xarin û vexarinê sal bo sal wê zêde dibit. Ji ber ew e barê hikûmetê wê girantir dibit, teînatê zêde dibin û eve wê betala miqene zêde dike û eve xirabiyeke û metirsiyek zor e bo misteqbelê abora Iraqê Kurdistanê jî. Belê. Belê. Doktor, kewate em şîn bêjîn ew taleba ku hikûmeta Iraqê ji herêmê dikir, bo nimûne dibêjin di hikûmeta herêmê de nehinartina neftê de ne şefaf e yan meselen erzan e difiroşit yan hikûmeta Iraqê xwe jî heman kar dikitin kewate yanî welat ji aliyê aborî ve berew herifînî diçitin tu nabînî? Belê, bi tekîd min min diyar kir eno yek divê sîstemê aboriyê berçav bête destnîşankirinê xelkek bizanit ka hikûmet kîş sîstemî hilbijêrit biguncitin gel abora. Her sê sîstemê te gotîn hikûmeta Iraqê li gel çiwa naguncitin? Kewate tu çi pênaseyekî bo vî sîstemî dikî? Yanî heta wextê ew bûdcet în te der bo salekê mirov texeyul kir ku ev e meselen ser sîstemê reismalyaniyê têkel e. Dê bînî heyvek du sê ew hate guhurîn ew mesele. Çimku ev e sîstem tête destnîşankirinê li ser maytêkirina hikûmetê. Çend tedexulê dikit û çend hêlte ser kartê taybet. Wextê hikûmet têt xelkekê teîn diket li dam û dezgahê dixwe û barê xwe zêde diket. Ev e berew sîstemê îştîrakî çi di heqîqet. Divêt ev bare sivik bibit. Belê heqê xelkekê hey ev gencê texerrucê dikin ji camîata û meahida divê şûl bikin da abûr pêş ve biçit û geşepêdan çêbit. Doktor ev dê çawa pêşkevetin eger hikûmet hemiya bikit muwezif di silkê hikûmî de bo nimûne di kertê giştî de yanî aya pêdivî hindeyî ne kertê taybet bêt vejandinê û di wê rê de ji Ha ev e ev e hel ew e ku piştevaniya kertê taybet bike. Û belê vê xelkê sîstemê xwe heye wekî dinyayê hemiyê wextê mirov tiştekê nezan bila Berê xwe bide tecaribê tecaribê xelkê ka çi dike. Li dinyayê hemî ev sîstemê hê. Ez ê texerrucê kim çim kertê taybet ez ê bi xwe li şûlî gerim yan dê hikûmet bo min lê gerit. Bes wextê ez biçim wî şûlî bikim min nefsa îmtiyazata we nefsa wî tiştî min ê hey ew karmendê wekî min li dev hikûmetê teîn dibin. Îhtîmala cara zêdetir e jî. Fe ji ber hindê. Îmtiyazat wekî çi doktor? Mesela îhtîmala gelek vê gavê divê ne di kertê giştî de yan bijîn kertê hikûmî de da serokê bên wazih bid bînerên me. Hikûmî de bên teîn kirin çunkî îhtîmal heye sibayî hikûmet dê qet'ayekî erdî ditiye. Çunkî îhtîmal heye sibayî dê teqaed bitin. Yanî gelo ev ev sîstemê pêşketiyê aborî de heye ev ev yan mesela kertê giştî ew dî wekî bijin taybet çawa hikûmet welê bikit wek cenabê te gotî ku yek îmtiyaz hebin. Belê axir ev e yanî bi urfeke li Iraqê tewzîa qit'eyê erdî ev e li dinyayê nîne hikûmet erdî tewzî kir. Mesela textît emraniyê hey, mesele divê hendesî biçit, heqê her hawlatiyekê cihê xwe hebit, sekenê xwe hebit. Ev e wacibê hikûmetê ye bo peyda kir bes ne bi tewzîa qit'eyê erdî. û bi silfa. Li dinyayê hikûmet wê xwe digehîn te û tecîa kertê taybet dikit. Kompaniyê tên ku îmaratê sekenî çêdikin, villa çêdikin û ew yan dê bi kirê din yan jî dê firoşin û bank li bêrê tedexulê dikit, dê qerdekê dit û ew mirove dê çite wî milkî be û dê Nisbek, rêjek dê ê te qet'kirine ji ratibê wî ji dahatê wî ew ê pêşûlê dike. Belê. Ku ev sîsteme bi xwe hemî wê hatî têkilkirinê hindek tişt me yê wergirtî ji sîstemê berî nûke ew ê ku li ser sîstemê îştîrakiyetê çin yanî ji salê heftiya û heştiya wa hindek jî piştî notê ev guhornê çê ji ber hindê ez bêjim dem hat hikûmet tevkîrê bike. Sîstemekê hilbijêrit, destnîşan biket û ew sîsteme bimînit berdewam wek stratejiyekê bo çend salê dibêt. Tef'îla kertê taybet biket we barê xwe siviket we kompaniya bînit ew muşkîlêt ew xedematêt ku hikûmet nûke neşêt bi duristî pêşkêş ket şêt bite van kompaniya we tenzîm biket. Doktor Bo derbasbînê ji vê qeyrana vê gavê tu pêşniyara çi dikî yan tu tu çi rêkekî dibînî yanî bo nimûne em eger pitir behsê herêmê bikîn hikûmeta herêmê dê çawa şête ji vê qeyrana vê gavê ya darayî derbas bit ku banqêt hikûmî bê pare ne wekî diyar banqêt ehlî pareyê tê de heyîn. Belê ez bêjim êk divêt şefafiyet hebit xelkek bizanit. Şefafiyet di çi de doktor? Şefafiyet di dahatê de û di mezaxtinê de. Xelkek bizanit ka dahatê hikûmetê çend tê tiş Dahatê di nav xweyî û çend ji derve bû têt û ev dahate çawa tête bi kar înan êk du dem hat nihu du wezaretê digirin ku wezareta darayî û aborî û wezareta plandananê eve divê dewrê xwe bibînin Tenzîmkirina abûra Kurdistanê û siyaseta neqdî ya durist bête darêştin û siyaseta malî ew a nûket bûdcê de eve dê her metirsiyê çêkin. Ev qeyrane dê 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 her car dê dubare bin û dê hikûmet tûşî kêşa bit. Yanî hel nîne ku nûke çend bazirganeka wekî mubaderek ji wan hinde pare birin av xistine di banqê de. Eve tekîdê hindê diket ew axiftina min Ya min destpêkê behs kirî ennehu pare wê tête xezinkirinê ebed bêjine disholding îktînaz e ew parê ku mefrûza hikûmet tesewir kir wê di bazarî de û têraheyê yan tewazin el gel îqtîsada heqîqî ya maddî we nîne çimku ev pareyê tête xezinkirinê wê tête hilgirtinê ku xelkekê bawerî banqê nîne we hanûke ewan bazirgana Ew pare derê xist û teslîmê hikûmetê kirin. Doktor tu dibînî yanî meselen rêjeyekî zêde ya karmendan ya bijîn mûçexora, meaşxwarê dewletê sebeb e ku ew pare bêt xezinkirin yan pare neyê tedawulkirin? Ekîd Yan bazirgan in mesela. Destpêkekê min got, destpêkê min got e teamil yanî teamilek duristê çêd bitin nav bazarê Kurdistanê. Belê. Bes em li dîv ev pêşkeftina çêd bitin dinyayê de Û ev guhurnê çê dibin em naçîn her li dîv sîstemê klasîkî ev ê ku em teamila kaş bikin. Ev ev sîsteme nûke nemaye li kêm welatê dinyayê maye. Mebesta te ew vîzekart bê çêkirin doktor. Belê teamilatê elektronik. Vîzekartê tiştî bikirim û tiştî bifiroşim. Bizabit madem bazirganê me nûke şêt li mala xwe rûniştî girêbestekî bazirganî çêkit li gel kompaniyekê li Sînê yan li Yabanê yan li Ewropa û parey bo tehwîl bikit banqê û ew Girêbestê li gel naqilî çêkir tiştî bû bînit ew li mala xwe rinştî tiştê wî piştî heftiyekê bigehte dev bila wesa li nav sîka nav bazarê Kurdistanê çêbit. Şîna ez û tu şedê parey bikin berîka xwe de yan parey hilgirîn li mal di metirsiyê de û qasey bikirîn û heraseta wî parey bikin bila ev pare li dev hikûmetê bit li banqê bit tedawî wê çêbit. Hikûmet ez jî nizanim bo çi wenakit yanî demhat teamila elektronî çêbit Xelkek teamilê vîzekartê bikit we bila dest pê bikin wekî tecrube çend firûşgah evêt ku berniyaz çend şerîke çend kompanî dest pê bikin we bi kertê giştî em bêjin bi karmenda yanî bila ez muwazifim li dev hikûmetê bila ratibê min biçite banqê we vîzekart bo min çêbit ez biçim bi rêya vîzekartê biçim Îhtiyacatê xwe ji bazarî bikirim ne ez biçim wî pareyî bi sekekê wergirim û her car dibînim ki yanî ev e çi nehate kirinê. Ez bêjim îkiş hilûlan e ew ennehu mesela vîze kartê du yanî hikûmet dirasetekê bikit bo çi xelkek baweriya wan wê kêm in bit sîstemê banqî û mesrefî li Kurdistanê. Divêt ev baweriye bête zivrandin çimku mesela pareyê. Pare heqîqet wesîle tebadil e. Yanî şîna miqayefê tu tiştekê guhurî bi tiştekê tu ê wî tiştê dê pare wî parê dî guhurî bi tiştek dî. Belê. Fe hindî mirovî bawerî bi wî pareyî hebit hindî mirov bişiyet wî pareyî hilgirit. Eger baweriya mirovî pê nebit dê mirov tefzîl kit ku tiştî li dev mirov bî tişt wî pare. Ji ber hindê dê bînî meselen em dê bînîn dolarê Emrîkî girantir e ji dînarê çimku îqtisada Emrîke bi quwetir e. Qewîtir e, belê. Kertê mesrefî û banqî li wê rê bi quwetir e û Emanet pitirê he bawerî pitirê. Yanî buharê wekî dibêjin îstiqrara siyasî yan sîqa îstiqrara siyasî li dev xelkê tu çi karî gerî hebitin yanî tu tu barî de meselen ev ev sîstemê tu dibêjî vê wez'ê siyasî vê gavê herêma Kurdistanê de yan ya Iraqê de ku wez'ekî wekî erebê dibêjin heş e tu dê dê şî cî bejî kî? Belê yanî ez bêjim layenê siyasî ev milmilana siyasî û ne îstiqrar û girûbûna Çêkirina hikûmetê ev hemî karîger in wê tesîrê li vî wez'î dikin êk ya duwê bawer ke ez nabînim ku sîstemekî îdarî yê muesesatî li Kurdistanê heye. Wextê em bêjin sîstemê îdarî ya muesesatî wa îdarekî teknoqrat, teknoqrat yanî ew ê îdarê dike tu divêt Ilm hebit, teknolojiye hebit ya wî şûlî ew ê diket. Yanî ew ê karê em bêjin yê hendesê bi rêvet bit lazim muhendis bit, ew ê ku karekî tendirustî lazim dixtor bit. Her êk dîv taybet me evet bêjinê ku teknolojiya wî karî we qirat yanî hukum. Manayê hukmekî mutexessis, taybetmend bête kirinê ew ê di karî dikin taybetmend ev e dêşê dest pê yan ji parlemanî yanî dêşkî ve dest Ez bêjim ji parlemanî lazim parleman ew e esas ew e nînerêt me ew ew e ku sulta teşrîî ew ew lazim zîzî ev parlemana rînet ew parlema destnîşana Ku dibêjin hemî layenê jiyana vê xelkê bikin layenê aborî yê darayî û evan kerta roj hat bêne vejandin û bilibilivînin cûtyarê me bes bila erdê xwe bihêlit meamil û mesaneyê me bila şûl kin. Ez bêjim ev e yanî em bêne îqtisada heqîqî îqtisada ku berhem jê çêbit ne em bes parê neftê bo me ji Bexda bêt û Nav dahatê nav xweyî em tewzîh kin wek mûçe û bixwîn. Dem hat em tevkîrê bikin me berhemê xwe yê Kurdistanî hebit û ev berheme bête nav bazarê Kurdistanê berhemê xwarinê yanî pêdiviya rojane ya xwarinê. Hemî tiştî yê xwarinê belê yanî şîna em biçîn em tamatê û kerevsê û xiyarî û û masî ji derve bînîn bila yê me bişe nav bazarê me û em bişên binhêrîn bo ji derve şîna em dolarê xwe binhêrîn ji derve bila dolar bo me bê. Bo me bê. Doktor heke kewate te pirsyarek bo min dirist kir. Yanî eger bo nimûne em înana otombîla ji derve li ber çav bigirîn gelo bi texmîna te salane çend milyar dolar pare ji Herêma Kurdistanê deridikevit we beraber wî asanek tê di Herêma Kurdistanê de? Ku çêd bitin zêde bitir ji yanî ji astê pêtivî gelek zêdetir bit. Gelek. Eve jî ez bêjim haletekî yanî bê dîraset e. Heqîqet Belê. Binya tehtî ya me yanî rêk û cisr û evêt me carê tehemila ev ededê zor Wî ededî nakin. Belê. Dinyayê hemî ye yanî Mebestan tu pitir ji nehiya pareyê ve diktor yanî bo nimûne eger ew pare nîvek vê gavê di bankê di herêmê de ba gelo ma tûşî vê qeyranê bê? Belê. Axir eve muşkîlek ennehu xidmekî esasî nîne li Kurdistanê li Amanê. Eger Belê. nûke Eger metro hebit, eger qîtar hebit, eger pas hebit, eger wesaîlêt neqlêyêt umûmî hebin bi si'rekî me'qûl, ma ez ê bişil seyara xwe siyar bim û mixaterê bi heyata xwe kem, çime nav şari'î û kulfeke ser min panzînê û îzdîhamê çêkim. Li dinyayê ev bargiranîye ser hikûmetê nîne ev hinde wesaîlêt neqlê. Yanî ez çûm 2004 ê ez çûme Camîa Free University li Elmanyê camîeke salê 1800 û tiştekî hatî tesîskirinê. Wellahî du seyare di wê camîê hemiyê de yê milkê camîê nebin. Mamostayê camîê, karmend, qutabî hemî bi qîtarê tên, bi pasê tên, bi metroyê tên. Eve me nîne wextê wesaîlê di neqliyê di umûmî nebin, xelkek mecbûr e bi seyarê xwe bên û biçin û ededê mirovayê zêde dibit ekîd dê îhtîyaca Ededê seyara dê zêde bit. Yanî salê di berî nû ke eger bîra cenabê te bêt, Meslahet neql rikab li Iraqê hebî xelkek lê siyar bît hat û çû. Nûke ev tişte nema eve ev zahîre diyar kir û teb'an. Navbera Zaxo û Duhokê niza tiştekî gelek erzan yanî xiyalî hin erzan diku tiştekî xeyalî. Û Duhokê û Mîsil û Mîsil û Bexda. Kewate doktor em çi bijîn ew ew înana weke lûpela jî bi şêwekî şêwa bi hederdana pareyî ye yanî neqdî ye ya bijîn dirav ye li Herêma Kurdistanê. Belê ekîd eve jî teserrubeke, pareke wê çi te ji derve. Çimku daîmen ebe hesab bi ser mîzana tîcarî, mîzan medfuat. Mîzana tîcarî hindî bi salihê te bit. Hinardeyê te, sadiratê te pitir bin dê bo te emle se'be daxil ket. Tu dê şê wê emle se'be dolar bit, euro bit, her emleke bit tu bi kar bînî bo geşepêdana û wevejandina abora xwe. Û eger berevaj bit ku tu şê tu diînî pitir bit ji ewê tu dihinêrî mena wê dê ew mîzane ne bi salihê te bit, ew parê derdikevin dê pitir bin ji ewê tu. Yanî min berhemê heqîqî me nîne, rey e bes neft e, gaz e, ew gaze jî her wextek Ew gaze jî çêdibe cihê gumanê bikin gelek cara doktor. Belê. Doktor eke em bizivirin ser dabeşkirina bûdcê yanî texsîskirina bûdcê bo nimûne eger em bûdce sala raborî ya 2013 li ber çav bigirîn. Çunkî hêşta ya 2014 nehatiye pesendkirin û behskirin û tenanet ka hêşta carê hikûmet û perleman hêşta nerişne bi domayî nehatine. Tu karîgeriya Bikarbirina bûdcê yan bijîm karînana bûdcê û dabeşkirina wê bi mesela bi ser mûçeyê de bi ser barê aborî barê dî de wekî kiştûkalî wekî barê dî pîşesazî evê çi karîgerî heye li ser nemana pareyê banqê de vê gavê? Yanî şêwazê dabeşkirina bûdcê bijîm karînana bûdcê belê. Heqîqet yanî dabeşkirina bûdcê ez wekî taybetmendeke Buharê darayî ez ne li gel vê tewzîê tewzîekî gelek Kêm û kasiyê tê de heyîn. Carê êk ew beşê bo herêmê tê tij Bexda zulmekî zor zor wê li herêmê hatî kirinê ku rêja hevdê heqîqî nayêt 10.4 têt. 6.6 tête qet'ekirinê bi hiceta nefeqatê hakim yan nefeqatê siyadî evêt ku xerciyeta her sê rêasa û gelê min min berê xwe dayê bi rastî ez gelek Pê miteesir bîm ku 27 28 bend in, pitir ji deh 12 benda ji wan herêmê îlaqet pê venîne û wê ji herêmê têne qet'ekirinê. Cihê daxê ye ku parlemantarê me yê Kurd yê berêz ev ê li Parlemanê Iraqê nizam çawa ev tişte ser wan de borî ye û ev zulme li herêmê hatiye kirinê. Nimûneyeke hey sala 2010ê viyan wa xerciyê siyadî kêm bikin Kurd ji xwe Kurd ew fraksiyonê bî ku ji Parlemanê Iraqê derket Qebîl nekirin xerciyên siyadî bên kêmkirin. Kewate kê zerar kiriye li vêrê? Bo çi Kurda we kir dîtina te? Xerciyê siyadî eger neêne kêmtirinê dê hisse kêmtir bû me êd. Kurd Kurd ew dî derketin doktor yanî Kurda got em qebîl nakîn bêt kêmkirin. Îhtîmala ji ber hindê bitin çunkî hingê cenabê Berez Mam Celal mesen serokkomar bî. Gelo ev karîgerî ser bûdceya herêmê bi giştî nekiriye? Axir yanî ez bêjim ne ser mesela eşxasa bawer ke yanî Ser mesela çi bû çi eger tu bê heqîqet ez ê êk reqem dime te bûdceya Iraqê Ya nefeqatê siyadiyê yê her sê rêasa de teqrîben 5 milyar dolar e. Salane. 5 milyar dolar belê ev e teqrîbî 10% jî jê bidî. Pitir e taban. 5 milyar dolar pitir e ji ew meblexê texsîs kirîn bû sê kertê serekî wekî zîraê. Belê. Zîrae û sênae û ya îmarê her sê Hindî evê evî meblexî nabin êk. Ew meblexê bo hisa temwînî ku bo hemî şe'bê Iraqê hatî texsîskirin 4 milyar û tiştek e. Wate yanî hemî miletê Iraqê di salekê de ew tiştê ku bo ditib xwarin yanî bêjî xwarin bo pê tê dikirîn. Belê hindî bes mesrefa her sê serokatiya û îhtîmal e teb'en Behra pitir jî ya ji me meclis wizara dibit û paşî parleman. Belê. Yani heqîqet tewzîa tê tekirinê min bo çi got ez ne li gel im. Çinku ferq û cudayiyekê heye edala îçtîmaî têda nîne ew ferqa heye navbeyna nizimtirîn mûçe yê muwezifekî adî ku gel bilindtirîn mûçe. We gel bilindtirîn mûçe em bên meselen ya serokwezîran yan Bigire her êk ji van rêasata. Standardê alemî çend e doktor? Standardê alemî ez bêjim naçê bit. Taban hindî zêde bit ew zefeke û dîr dike biş edaletê. Pênce şeşe hindek cara mecalî dinê heta dehê yan heta sêzdê. Ema li vêrî eger bigehte hezara yan hindek cara navbeyna ew muwazifêt ku li êk wezare şûl kin secara ferq bit eve gunehekî Doktor hekem ege mûçê parlamentarekî wergirî mesela parlamentarek wextê şeş heft milyona were digirtin û em mûçeyekî edna bijîn ê xwarê wergirîn ku 37500 ew riaya îctîmaîya ku din xelkê kewate eve çend qatî yêk lê hat doktor. Tabii eve yani em bêjin yani tiştekî seyr e bi rastî lazim Mûçe bête tehdîdkirinê çunku mesela mafê mirovî hiqûqil însan mirov divêt bijît. Yanî dahatek hebe da bişêt pê bijît. Li dîv ew em bêjin mistewel am yê li es'ar yanî ew tiştê ku mirov mihtac heddil kefaf yê bijêt pê bijît lazim nûke bi dîtina min. 800 hezara yan heta melyonekê kêmtir nebit. Kêmtir nebit. Kêmtir nebit. Yanî heta 400 hezar jî ev e gelek kêm e yanî nîne karmendek îşnî teîn bî û de îş destpêkê bi 400 hezara bişêt bijît û eger xaniye îcarê vebit û hatin û çûnê biget yanî ev e mumkin nîne vî şiklî. Doktor Ay ji aliyê bijîn qanûnî ve yan bêjîn ji aliyê aborî ve hikûmeta herêmê şêtin vê bûdceyê wekî Iraqê dabeş neket. Ew bûdca ku sedê 10 e, sedê ka çend e, 17 ye, her çî her çî hebitin em meşûlê bi rêjê nebin bes ew parê ku ji Bexdad gihe destê herêmê gelo boçî herêm jî wekî Bexda dabeş bikin. Yê mesela bo nimûne parekî zêde bo serokatiya parlemanî, parekî zêde bo serokatiya hikûmetê, parekî zêde bo serokatiya herêmê bê texsîskirin bes keçî di heman dem de 65 Milyar dînar meselen bo barê kiştûkalî li Herêma Kurdistanê bên terxankirin. Yani bo hikûmeta herêmê çêtin xwe da yani bi şêweyekî dî adilanetir yan bi şêweyekî zanistîtir wişa edalet kar nîn yani gor zanista aborî bi şêweyekî dî zanistî darêjitin wê bûdcê û kar bîntin ta ku jêrxana aborî herêmê vejîn. Heqîqet hikûmeta herêmê hur e bi teserrufa xwe mîzaniya xwe bûdca xwe çawa çêke. Belê. Ew meblexê têt bû ji Bexda Li gel ew dahatê navxweyî, Belê. Eve her du kom dibin wekî dahatê giştî îradat ame dibêjinê. Belê. Tête dabeşkirinê li ser xerciyê, ser nefeqat ame. Hikûmet li dîv siyaseta xwe, li dîv pêdiviyêt herêmê, li dîv armancêt xwe çunku bûdce eve em dibêjînê siyaseta hikûmetê ye bes bi zimanê reqema, data, beyanata. Belê. Ew ka siyaseta wê çi ye, ka armancêt wê çi ne, ka berew çi çêt, dê giringiyê dê te wan kerta we dê ê te tewzî'kirinê. Yaş min ve, eger hikûmet cidî bit bi mesela siyaseta aborî û bêt geşepêdaneke heqîqî biket, divêt bûdca xwe terkîzê ser kertêt heqîqî biket. Ew kertêt ku berhemekî Kurdistanî yê ber yê berdewam çêket ku qet'e nebit û û mutesir nebit bi bi zerfê sîka cîhanî û bi ev qeyranêt ku mufte'el ku ev ê canibê siyasetê çêdikin. Ew kertêt heqîqî ew e ku min got kertê çandinê ye û ew kertê pîşesazî yanî mixabin wextê em bêjîn kertê sînaetê em nabêjîn Me'melêt mezin çêkin yêt debaba û teyara û ku em bêjîn van tişt ne. Belê. Me'melêt heyn yêt ku mutewesit girêdayne bi kertê dî ve yêt zîraê berhemê zîraê bînêt we çê bikêt bikte berhemek bavêjte nav bazarî binhêjte ji derve. Belê. Ew me'amilêt kevin jî ewêt heyn mixabin ew jî têne firotin. Belê. Û erdê wan wê Doktor tête çêkirinê Belê. bo îmara û tiştê. Doktor bûdca ya ki bijin ya teşxilî û bûdca dî ya ew dî vê vê çi karîgerî heye yanî mesela bo nimûne bi rêjeyekî zêde nêzîkî 70 sedê bûdca Herêma Kurdistanê bo meaşata çitin. Evê çi karîgeriyekî xirab li ser herifandina barê aboriyê Herêma Kurdistanê dirust kiriye. Em şên û şa herifandin bi kar bînîn carê bibûre. Ez bêjim pêşkeftina dirust çênebit. Eger ez nebêjim herifandin, ez bêjim pêşkeftina dirust ya heqîqî çênabit. Çunku tenmiye bi îstîthmarê çêdibit, tenmiye bi weberhênanê çêdibit. Geşepêdan naşêbit hindî tu bêyî ew parê bûte bêt tu bibiye teşxîlî bixwî û vexwî. We ew weberhênane ew rêja têt bi dîtina min wek sê mihafaze. Herêmekî biçîk, ew dahatê ji Bexda têt, gel dahatê navxweyî, eger ew rêja bête texsîskirinê bo weberhênanê, bi diristî bête îstîthmarkirinê di projêt ku nûke Kurdistan pêdivî, ez bêjim planekî stratîcî bo pênc sala heqîqî, heqîqî ez bêjim ne ser wereqabtinê, eger bête danan bo pênc sala dê Kurdistanê dê tehwîl kete ji rêyekê bo rêyekê. Ew çawa kêm kin? Ew plan mesen çawa deyne de? Mesen bo nimûne 11 trilyon û 507 milyar û 171 milyon bes bo mesrûfatê hikûmetê yanî meaşatê hikûmetê çitin. 55 milyar mesen bes bo ew dî wekî bê xerciyê parlemanî ne 46 milyar û 787 milyon bes bo xerciyê ew dî ne wekî dibêjin Êt encûmenê dadweriyê ne yanî mesela ev hemî kemiya zêde ya parey tu dê çawa şê kêm kî te xelkê fêrî meaşê kiriye dê çawa vika vê meaşê birî yanî şalê aborî ve çi şê dibêt kirin. Dê şêm kêm kên ew ew tiştê têne serif kirin ew ê ku mefrûda serif nekin ew ê ku çi çi qanûn nîne serif kit ku her daîrek biçîk pênçe seyare hebin. Her her karmendekê seyara hikûmetê hebit û bêt û biçit û pişî dewamê bike Doktor ne seyare, doktor salane pare bû kirîna seyara tê terxan kirin. Yani ev çend durist e yani salane tu milyara terxan bike ez bar dikim 46 milyara tişek salane Heke me dît li ber destê me dîsa pare bes ev sala 2013 hatî terxan kirin. Ji belê ku bi milyara bo çêkirina seyara tê terxan kirin. Axir ev êkiş êkiş esbabê paşkeftina welatê em bijîn dewletê nanî. Ku înfaq mazharî dikin. Mesrefekî ya mazharî dikin ewa ne muntic ewa ku parekê çitu nazibir teve. Ber hindê min got dinyayê yanî ev ededê seyara ev ê dinûke ev tabûrê seyara ya hikûmetê û ev bînayê te û ev esasê faxir û ev mesrefatê te kirinê evane yasayî eve rûşat ku hikûmet ser rawestit wa ez dibêjim eve ye ça yanî perleman şûlê perlemanî ne bes ew e bûdcê yasa bûdcê derbêxit. Şûlê muhîmtir dest pê dikit ku çavdêriyê bikit reqaba perlemanî li dîv biçit û ew mezaxtin yan ew mesrefa ne qanûnî, ne şer'î, ne dirust lazim ragirit û ew pare bête texsîskirinê bo weberhênanê we bo geşepêdanê. Belê doktor, barek dî ku pare tê de tê teserifkirin barê hawkariya hizban e. Gelo ev e yanî li welatê dî li gor şehrezayiyatê yan bijîn gor zanyariyê te li çi welatekê ev ev sîsteme heye? Meselen bo nimûne di sala 2013 de 185 milyar dînar tane terxankirin bo hawkarîkirina hizba wate her hizbek Bûdceyekê heyvane ji herêma hikûmeta herêmê wergirin. Gelo hizbê siyasî ew heq heye bûdceyê ji hikûmetê wergirin? Yan hizba siyasî lazim e xwe xwe xwedan kin? Bawer ke min gulê nebûye ku hikûmet temwîla ehzaba bike çimku ehzab cuzeke ji munezematê di mujteme medenî harîkar e li gel hikûmetê bo tenfîzkirina siyaseta am ku bo ewa ku di perjewendiya civakî de bit. Ya ji min ve ehzab bi xwe xwe temwîl dikin. Ehzaba îstîthmaratê di xwe yê heyn, rêkê dahatiyê heyn, bes ser buca giştî û şmîzaniyê. Şmîzaniya giştî tu bidiyê? Min gulê ne haletekî tendurist e. Doktor haletek diyê hey 15 milyar dînar terxankirî ne bo rêkxirawêt nehikûmî û li gor amarekê ji nêzîkî 2000 rêkxirawêt nehikûmiyê hene. Gelo sê mihafeza li Herêma Kurdistanê pêdivî bi hindê heye 2000 nêzîkî 2000 rêkxirawêt nehikûmî li herêmê Yoş min ve jî ededek zor e yanî ev rêkxirawe pêdivî ne hebin bes bila terkîzê ser wan be. Bes çend rêkxiraw pêdivî ne doktor? Bo çi pêdivî ne yanî çi barekê? Yanî yê ten yê yê em bêjin mujteme medenî nûke gelek şûla dikin yê biçîk evê ku hikûmet pê ranebit gelek kêşê em dibêjin yê civakî çareser dikin. Layenê rewşenbîrî be, layenê sulhê û tesamihê û selamê be. Hindek ev rêkxirawê heyîn bi rastî şûlê dikin û îhtîmala ededek zor jê heyin bes ratibî werdigirin û çi kar tê kirina ya pozîtîf ya îcabî nîne. Doktor Yanî newekî bargiranî ye ser dirustkirina bûdceyê, ser dirustkirina vê qeyrana aborî ne hevika vê Yanî dîtna min, dîtna min ew tewzî'kirina nefeqata di bûdceyê de îadet nezer bû dibêt kullî hemî yanî em bêjin bab bab fesil fesil bend bend lazim mutabe'e bête kirinê û ew parêt wehmî yan ewêt ne pêdivî yan ewê zêde bêne kêmkirinê terşîdkirinê û bêne tehwîlkirinê bo îstîthmarê. Ez bar dikim wextê me gelekî maye bes hikûmetê şiyê çi barekê de pitir wekî bijin kêm biket xerciyê dixwe. Ya mesela ez bar dikim kak Nêçîrvanî biryarek daye ku miaşê wan vê heyvê ez nizanim bo hemî yan bes vê heyvê kêm bike mesela nîviyê bidenê. Gelo eger bo nimûne miaşet pile bilind yê wezîr û parlamentar û serokê hikûmetê û serokê herêmê û serokê parlemanî wan eger bo nimûne bibin nîvî jî Tu nabînî dê wekî bijin ew dê defekî baş bo bera pêşbirina Bawer ke ez û tu neşên destnîşan kîn bi vê rêniştinê ka cerê çi zêde heye çi zêde nîne di mîzaniyê de. Ez bêjim bi seda bendê zêdeyê heyîn ne bes mûçê derecatê dixwaz ew bendê zêde eger nethriye bit eger ew parê tê teserifkirinê bû hefla û ezaîma û van van tişta eve lazim hemî Terşîd pê bête kirinê ve dibêjim roj hat. Amarek li ber destê me nebû. Amarek li ber destê me dibêje 25 milyar bo heflata bû sala borî hatîn terxankirin 700 milyar bo pêşkêşkirinê bexşînê we tu hediya mesûl mesûliyet me hediye bidin. 16 milyar bo kirîna otombîla 24 milyar bo çêkirina van otombîla bo hemî jî modelê nîne 60 milyar bo sotemeniya otombîla bo gaz û panzîna wan 33 milyar û 158 milyon bo kirêya avahiya gelo em çi bijin hikûmeta me hikûmetekî kirênişîn e wekî me Tu 33 milyar û 158 milyar. Mebalixê gelek zêde têne serifkirinê ya ji min ve. Bşûlêt ku ne min tij beyt îstîhlakî û eve zerarekî mazin û negatîf digehînte bûca Kurdistanê. Kêmtir ji nîv deqeyeke tu min bêjî çareser dê çi bitin yanî hikûmet dê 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 çi çareseriyekê bikit ya çawa çareser bikit vê qeyrana vê gavê? Belê ev qeyrane divêt hikûmet bi cidî berê xwe bi tê de dubare nebit û ez dibêjim eve dê bi rîniştinê û carê ewil mufazata li gel Bexda ev kêşa bûdcê bête helkirinê û dû Hikûmet îtîmadê ser dahatê xwe yê navxweyî jî biket we bûdcek rêkûpêk çêkit ev sale ferq ji bûdce salê çûy ev ya şefafiyet tê de bit ser sîstemekî îdarî yê muesesatî biçit we ez bêjim roj hat ennehu thewab û îqab hebit we ew mirovê taybetmend bila li şûlê xwe şûl ket We ew ê zêde gaviyê û xeletiyê bikit ez dibêjim bête dîrêxistin. Çimku ev e malil am e û malil am heqê keş me nîne destkariyê tê de biket çimku ev e malê giştî ye. Zor zor spas bo berêz Doktor Ehmed Sefar Profesorê harîkar li Zankoya Dihokê ku taybetmendê biwarê darayiya giştî bî. Zor spas bo te kak Doktor. Spas bo jî serkeftî. Bînerên hêja bi vî. Tîn dawiya bûyera vê hefteyê heta pêşembiya de hatî hemî layekê bi Yezdanê mezin spêrîn dema bimîne şad.